Jinavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın hece İro çardehi adare 2025 ine. Li Brüksel'e saat 12 lamede çarde hemen uçayın dına rojede peşkeş biken despek çerserin uçayın. Malbatan jubuçuyla İmrali'ye serledan kiren. Evseruke konseri ve berakece Cemil Bayıkçı televizyona stek TV'ye ahiri Umarkandil'in girim kiren. Zozanen holose yengere dayınavenda dersimi be helikopteran hat bombe baran kiren. Mesele da danezana desturi ya deslataviya demki aşami redkir. Agire nevroze bijoşte peşvazi kiren. Hoştu penç halet kiren nobele bidaxuyane ke banga berdana Nergiz Muhammedi kiren. Dubareden başkodarın hecem dest ve berferihan uçen xwedikin malbatan jubu çivine İmralı serledan kirin. Bir ayre berapo Mehmet Öcalan vasiyu mazlum dinç bidaxwaza hevditine serli serdozgere Komarya Bursa'yı o müdüriyeta girtkay İmralı'dan. Kuşka Ömer Hayri Konar, Emine Konar, Birayı Hamili Yıldırım, Polat Yıldırım, u Kuşka ve İsa Aktaş Melehe Çetinci bidaxwaza hevditine serli serdozgeriye o müdüriyeta girtigi heda. Zozanen holoze yengire dayınavenda dersimi be helikopteran hat bombe baran kirin. Zozanen holoze yeng gunde hozmarike yengire dayınavenda dersimi be helikopteran hat bombe baran kirin. Hat raganlık o helikopterin fermandarya kolordiya dersimi de saatin serisi beyde berbi zozanen holoze ve çun u herem bombe baran kirin. Hat zanen kulli bu tevgera helikopteran alı bajir de dome. Derdora bendava tış necide toparan kirin arteşatır kadar girker uçeteyin ve divan geviyanda derdora bendava tış ne biçek engiran toparan dikin. Evseruke konseri ve berakeceke Cemil Bayıkçı televizyona stek TV rahibi Cemil Bayık dibeje devlet atık jiber guheri nan xwe nezi kurdan kir lejibuku peşi li pengaveji bigiren gelek erişan dikin. Türkiye ditki tehlike ki mezin boğan peştikerdi. Var hesap kırın ki divi şerada Kürt egerlik kazanç bikin. Bu ki bikanın dravşe ne başta ha derbixin dervay Kurda eki vara alikariye biki nemavi. Dixastın ki heykel orta rakın Kırkırne Kürt tamam bikin. Eskireki ki Türkiye'de de jandı ki mecbur kir ki biçin ber nege reber apu. Dixastın reber apu de tesir bikin mecbur reber apu bin mecbur Kurda bin. Gellik khas ki peşe ve bigirin. Ki reber apu ve hamle ilan nek. Belki hamle ilan biki gellik sabote peşlisti. Kastın ki veya tepkiye çebikin ki ev hamla ilan nebi. Reber apu fem dikir çıma vana dikin. Bu veji bir karar, bir cesaret ev hamla disajı ilan kir. Reber apu mesuliyeti ki diroki gran da sermeleha veji aşkıra ilan kir. Lazıma herkes kişi habıkı şiriki ve mesuliyeti. Hevseruke konseri ve berakeceke Cemil Bayık di berdavami anırxandına xwedeli ser bandora bangare berapoji sekini. Diğer kerku peşketina pevajuyere ve bandora bangare berapoli ser ruşrata navin xuyabike. İşte ki aştiye de xazın. Eki demokratik bine azadiye de xazın. Eki tekoşni sosyalizme adalet edmeşin. Tam ji reber apo hamla veya ve harekete yek destpeke manifestok peşxiz yek ji naha manifestoy ke peşti. Bu ve ev hamle ki reber apo peşxizdi bu tevayı gelaya
tavayı ol mezhebaya, tavayı bu çandaya. Hamle ki netevi demokratike. Hamle ki azadi demokrasiye, aştiye adalete. Bu lazıma kes lehemberi ve hamle nesekini. Bitaybet şi muhalefeti Türkiye hamle lazım el ve hamle haydar kevin. Devleti Türkiye deslatı hikayi civaka Türkiye jar kir. Ve jara lazım adı civaki Türkiye'de pakış bikin. Bavariya mıneve ki el servi asasi ve pengavana peş bakın. Süreci ki pır hassasa var rahat peş nekevin. Bu ki hamle ki reber apu peş xıstık ki encam bidi lazıma em hamle ki me bu azadi reber apu peş xıstı daha xort peş bakın. Lazıma ve sürece de fiziki azadi reber apu em peş bakın. Ev sistemi imralık çebi em hilvaşinin em netekli Bakur Türkiye. Lhamı beşe Kurdistan. Tervay valat. Dosti Kurda tavayı lazıma servi asasi tekavin tekuşine. Greber apu bikanıbı rolê xwe pêxbînin. Lazim e hemû em servî asasî têkevin tekoşîne. Em divir de seferberliye İran bikin. Profesör Doktor Borzaslan got Birêz Abdullah Öcalan pirsgirêka Kurd û PKK rewa kir. Profesörê dibistana zanistên civakiya Parîsê û pisporê rûştata navîn Hamîd Borzarslan li ser banga rêbera Poja nifêr axivî. Borzarslan balkşanser van xalan. Pirsgirêka Kurd bandorê li pêşerûjên Tirkiye û Sûriye, Iraq û Îranê dike. PKK û Birêz Abdullah Öcalan li ser zemîneke dîrokî derketin holê. Sazîbûna siyaseta Kurd ev gav bi gav kirin xwedî karaktereke gerdûnî. Hem çanda Kurd kirin xwedî çêkereke zindî, hem tevgera jina Kurd kirin parçeyeke ji vê guherîna gerdûnî. Hamîd Borzarslan li ser banga rêbera Pojî rawastiye û wiha got rejima Tirkiye ya înkarker neçarma ku Öcalan meşrû bibîne. Êdî herkes qebûl dike ki aktorê çareseriya pirsa Kurd Birêz Öcalan e. Êdî tu kes nikare meseleya Kurd înkar bike. Mixabin Erdoğan û wezareta parastinê ya Tirk hîna zimanê terorê bikartîne. Lê serokê parlamentoyê nûma Kurd tulmuş û Bilend Arınç meseleya Kurd qebûl kirin. Di nava desthilatdariyê jî guhertin hene. Di gotinên Bahçelî de jî guhertin çêbûn. Yani pêşketin hene li hîna siyaseteke devletê nîne ku meseleya Kurd rewa qebûl bike. Divê pêvajoyê de tiştekê teqes nîne. Meseleya herî krîtîk parastina rojava û pêkarîna ewlehiya statûya wê ye. Mesede bi daxuyaneke diyar kir ku em danêzana destûrî ya desthilatdariya demkiya Şamê red dikin. Meclisa Sûriye Demokratîk Mesede têkildarî danêzana destûrî ku desthilatdariya demkiya Şamê pêşkêş kiriye daxuyaniyek da. Mesede dibêje em weke rêveberiya Xweseriya Demokratîk vê danazênê red dikin. Me di daxuyaniya 26 Sibata 2025 de gotibû Kongreya Diyaloga Niştimanî da aliyê temsîla PKK'yên civakî de neşşefaf e. Em carekê din piştrast dikin ku hemû gavên li ser encamên vê kongreyê tên avêtin vê di çareseriya pirsgirêka niştimanî de kêm bimînin. Danêzana dawî jî rêgeha ber bi demokrasiyê ve bettal dike. Mekanîzmên diyar yên adaleta pêvajoya derbasbûnê paşguh dike û aloziya niştimanî kurtir dike. Em hewldanên jinû ve hilberandina dîktatûrî ya dibin perdeya pêvajoya derbasbûnê de bi tundî red dikin. Divê danêzana destûrî encamên li hevkirina rastaqîn a niştimanî be û jî ferskirina aliyeke jî dûr be. Ji ber vê ke em banga jinû ve sazkirina danêzanê dikin. Divê danêzanan azadiya xebata siyasî biparêze, mafên hemû pêkatên Sûriyeyê nas bike. Divê pergaleke navneteweyî ya demokratîk esas pêgirtin. Sûriye welatê hemû zarokên wê ye. Em jinû ve avakira sistema despotîzmê qebûl nakin.
قصیده سی چالاکی دار خستن نویندارا گهاندنا قصیده بدا خویانی که بیلانچو 24 ساعتین داوی یا شهرش کرد دا خویانی وحایه دولت ترکیه داگیر کرد و چتین و ایریشن خواهد لسر هرمن باکروشات سوریه بین آبرد دومینه دوه بین شمه بالافرین شرگلک ایریش لیدیجی جیهن کارکرین این بندوا تشنه پیکانین شوا چارشمه جی بالافره که بین مروف گونده خرب زمالا یه لباشور رشلات من بچه بمب باران کر ده همان دویده در دورا بندا و با ابوسان ها توپاران کرن ده انجام ایریشانده زرارین مادی چه بون اهنیا پراقرا قوزاقی بالافرین شرین دولت داگیر کرد گوندن قزاق و در دورا پره بمب باران کرن بالافرین شرجی بمبل گونده بیر حسو باراندن دولت ترکیه داگیر کرد و چتین و بزیدتری هشته گلین او بیسنگران تانک روکت و هوانان گوندن تینا جاتا بیر حسو قزاق دیکان ملها و سینا گرین سیوه و قرق وزاقی توپاران کرن جبر توپاران ازران مادیین مزل مال و ملکین شینیان بون لدیج ایریشن داگیر کرد و چتیان شروان مل روژاوی پرا قرق وزاقی تو چالاکی لدیج بارگین ارتش ترکیه داگیر کرد و چتین ویل دارقستن انیا در هفیره یکنی شهید هارو لدیج چتین کو آمدکارین ایریش که لدیج نقطهین هزر مدکر چالاکی اکردار خستن بقاسی ها تثبیت کرن ده چالاکی ده چته بیریندار بونه بلگودارین جبر به نوروز و لباکور کردستان آگیر نوروز تیپی خستن ده نوروز خلفیتی ده تیکانه داخوازک هبو بلا ریبراپو آزاد بده لناوچه خلفیتی رهای نوروز بجوشت مزنهات پیروز کرن پارتی سیاسی و سازین دموکراتیک جدناف ده به هزاران کس بشتار بون جد سپیکر نوروز حتی ویخستنا آگیر و گریدان گووند داوی تیکانه داخوازک درکت پیش کو اوج آزادی فیزیکی ریبراپو بو گرسی گلک جاران دروشمن بیجی سروکا پو برس کرن و پوستر ریبر اپو بلند کرن شهیدان نوروز رهشان دمیرل نمسی بینه لسر گوره خواهد بیرانین سال 1992 ده دولت آتک لکردستانه همون نوروز قدخه کرن لیگل کردستانه به تیبتی جی لجزیر و نمسی بینه گل قدخه ناس نکرن و آگیر نوروز گیش کرن دولت خوب ایریشین گران برن سرگل و کمکوژیک مزن پیکانین لهمبر وان ایریشین هوف کچا جوان رهشان دمیرل بو سمبولا نوروزه روژا 21 آدارا 1992 لکلها قدیفه کالیا ازمره خواه و گوهراند آگیر نوروزه به نامه لپای خواه هشت و هادو گوت رهشانا سرهلدیر از خودی کم نوروز آرمان جامن اوه از ولایت بکم نوروز خودی امرک دریج بده سروک مکو کردستان آزاد بکه هر بیجی نوروزا 21 آدار یا سرفرازی و سرکفتنه جبور آشان دمیرل لسر گورا و بیرانین هات دار خستن به صدان کسی سردانا گورا راشان دمیرل کر و کلیل تانی سر دایکا راشان دمیرل امن دمیرل لور آخوی او وها بود و ریوبریا خو وقت حاضر کروی سناریو گو بجی سروک آپو به هزار جارا گو بجی سروک آپو دنگی وی هی هون کش به حسیان گو خودی امریکی درش وگو بجی سروک آپو وگو بجی خلق کرد وگو بجی آزادی مبسط هزارا بسط هزارا مشهید دا 200 سالا بهری ده کفر و طغیان قتل و طالان لسر کردا مشیا زور و زحمتیا گو کردا کشان تملتا نکشان لبر خودان و سرینه تواندن خودم بم پانزیرا سینگا خوب دیواره حبسا فرکاندن مکلا ظلمه فرکاندن وان سری دانانی ایرو با جواکا کرد کشی دکم خلق کرد روشنبیر هنرمند حقوق ناس ایگو اولاوی چه ببرا ببه ایگو باوریاوی چه ببرا ببه ایرو روژا هبونه و تنبولی
هشي خو بدن سري خو خوشك بخوينن دبج حسابي بتشوك بردن قلي وقازنا دبجه بردن يرو روجا هبونا كرداين أزلكلن بالتيبتي أزبا حق باري وهدا باري دكم الرب مدهن دري قرعاني دكوتيه Li Kadife Kaleyê jî agirê Newrozê hate dadan. Agirê Newrozê yê li İzmirê bi pêşengtiya têja û meclisa jinana İzmirê ya Dem Partî ve li taxa Kadife Kaleyê hat dadan. Agirê Newrozê ji hêla Sümeyya Boz û dayika Aştiyê Behiye Yalçın ve hat vêxistin. Piştre jî girseyê li ber def û zirneyê govend kirêda. Parlamenter Dem Partiya İzmirê Burçugül Çubuk axiviyê got hêko me pêre hevdîtin ki rihê bawerî û îradê ye. Rihê kesên ku jiyana ku tê xwestin jin tê de bin bi ser dikeve. Yên ku tu carî dev ji vê têkoşînê bernedin wê li seransêrê vê erdîgarî ve aştiyê birûmet, adalet û wêkeviyê mîsoger bikin. Parlamenterê Dem Partiya Muşê Sümeyya Boz jî wiha got. Arman cemeye hatine vir ne tenê pîrozkirina Newrozê ye. Em ji bo pîrozkirina pêşketina têkoşîna ku bi sed salan tê meşandin hatine. Bangek mezin ji aliyê Rêber Abdullah Öcalan ve li hemû gelê Rûşdata Navîn û Tirkiye Kurdistanê hatiye kirin. Di vê Newrozê de em ê aştî û civaka demokratîk hembêz bikin. Wê ev Newroz bi coş mezintir û biwatettir bibe. Ji Rûşdata Navîn heta rojava wê agirê azadî û aştiyê civaka demokratîk û civaka wekev li her derê bê vêxistin. Ev agir wê li hemû cîhanê bigire û aştiyê bi destê Kurdan bîne. Di heman demê de ji bo pîrozbahaya Newrozê ya ku dê 22 adarê de li qadê Gundolbiyê werê li darxistin bang hate kirin. Li taxa Şentepe ya Bismilê jî bi duruşmeya bijî Serokapo Newroz hat pîrozkirin. Li navçeya Bismila Amedê şahiya Newrozê hate li darxistin siyasetmedarên Partiya Wekevû Demokrasiya Gelan Dem Partî endamên Meclisa Şaredariyê û bi dehan kesên din beşdarî şahiya Newrozê bû. Di şahiya Newrozê de bênaber duruşmeyên bijî Serokapo bijî Newroz û jî bijî berxwedana Rojava hat berskirin. Endamê Komîteya Amadekara Newroza Bismilê Şakir Çelik Balkşan sergiringa Newroza 2025 û diyar kir ku îsal wê bi daxwaza aştiyê herkes wê li ber agirê Newrozê kom bibe. Çelik ji bo Newroza ku wê 15 adarê li Bismilê bi duruşmeya rêbertiya azad civaka demokratîk werê de darxistin banga tevlîbûnê kir. Belêgodarînêja dayika Aştiyê Sakine Arad hat veşartin. Dayika Aştiyê Sakine Arad ku salên dû dirêj ket da têkoşîna azadê ya Kurd duh li Amedê li nexweşxaneya lê dihate derman kirin jiyana xwe ji dest da. Sakine Arad li ser wasiyeta xwe li goristana Yenîköy'a a navçeya Rêzan Amedê hat veşartin. Li gel dayikên Aştiyê û raydarên partiyên siyasî û rêxistinên civakiyên sivîl gelek kes tevlî merasimê bûn. Dayikên Aştiyê derbesta Sakine Arad li ber duruşmeyên şehîd namirin birin goristanê. Dayika Aştiyê Mürüvvet Demir li merasimê axivî got daxwaza dayikê her tim aştî bû. Hesreta wê yekê di dilê wê dema. Dilê me şewitiyê bila hin bêhtir dilê mirovan neşewit e. Oxur be ji te re dayê oxur be. Dayika Aştiyê nezahat tekê jî got hêviya aştiyê didame û diyar kir ku wê têkoşîna wê devam bike. Heşt û pênc keseyên û parêzvanên mafê mirovan ên xeleta Nobelê wergirtine ji bo berdana Nergîz Muhammed û girtiyên siyasî daxuyanek hevpar weşandin. Daxuyanê hevpar wiha dewam dike. Em weke keseyê tên hêjayê xeleta Nobelê hatine dîtin ên ji çar aliyên cîhanê dixwazin xwişka me Nergîz Muhammedî bê şert û merc bê berdan. Nergîz ji ber têkoşîna li dijî zexta li Îranê ya li hemberî jinan û hewdanên teşwîqkirina azadî ya mafê mirovan di sala 1900 û di sala 2023 de hêjayê xeleta Aştiya Nobelê hatiye dîtin. Ew bû keseyeteke pêncemîn ku li girtîgê hêjayê xeleta Aştiya Nobelê tê dîtin. Daxuyanî wiha didome. Nergîz Muhammedî di kanûna 2024 de ji girtika evîna Tahranê bi destûra tıbbiya demkî hate berdan. Lêbelê azadiya wê hîn nediyare û dibe ku her kêlî ew biryar were betal kirin. Em dixwazin ev destûra demkî veguhere azadiya mayînde. Berxwedana wê ji
ji tevgereke navnê teweyî re bibe çavkaniya südwergirtinê ya ji bo têkoşîna azadî û lêgerîna adaletê. Nergiz Muhamedî weke bi dehezaran parêzvanên mafê mirovan, siyasetvanên muxalîf, hunermend û rojnamavan û aktivîstan bi sucbariyên xwe dispêrin têgihîştina siyasî hate girtin. Nergiz Muhamedî ku di sala 2016 de hate girtin, li girtîgehê jî de ji têkoşîna xwe berneda. Têkoşîna we ya ji bo adaletê, têkoşîna hevpare, her jin girtiyên siyasî û dijberên zexteye. Di dawiya daxuyaniya hevpar de ev bank hate kirin. Hem ji bo Nergiz Muhamedî hem jî ji bo hemû kesên bi wêrekî li ber zextê radibin em daxwaza adaletê dikin. Em weke kesê tên ku xeleta Nobelê wergirtine dixwazin ku Nergiz Muhamedî davilê were berdan. Li Sûriyeyê di 24 saatan de 110 kes hatin kuştin navenda çavdêriya mafê mirovan a Sûriyê Sohrê derbarê mijarê de ev agahî parve kirin. Li gundê Hesîbiyeyê hûn sê kesek ji aliyê çekdarên desthilata Şamê ve hatiye kuştin. Li Tertûsê 4 kes li gundê Herîson, kesek li gundê Enbelûç, 2 kes li gundê Heteriyê, 13 kes li taxa Qusur a Banyasê, 3 kes li gundê Xirbe Senasîl, kesek li gundê Esqbîla, 4 li gundê Tanîta, 3 li gundê Barmaya ya Banyasê û 2 kes li gundê Qelûyî li Guleyan hatiye kuştin. Li gundê Neqîb jî ji kesek ji ber nakokiyên malbatî hevjina xwe û kurê wê û keça wê qetil kirine. Kesek ji dema diçû ser karê xwe hatibû revandin, kuştî li ser riya beyna Cebla ya Kevin hatiye dîtin û bi cenazeyê wî hatiye dîstin. Li bajarokê Resfayê ya Hamayê di nav de 3 zarok û 2 jin 7 kes bi guleyan hatiye kuştin. Laskiyê li gundê Zubar kesek, li Pira gundê Burcan 6 kes, li gundê Rüvemiyê 4 kes, li gundê Şembûtîn kesek, li gundê Berabaş Boğa 8 kes, li gundê Qebû Ewamiyê 23 kes, li gundê Şerîfa 3 û li gundê Mixtariyê jî 6 kes ji alî hêzên desthilata Şamê ve hatine qetil kirin. Li taxa Qudseya ya gundewarê Şamê 3 kes ji aliyê komên çekdar ve hatine kuştin. Li taxa Şêx Ebubekir a bajarê Helebê komeke çete derengiya şevê bi ser malekê de girtin, bi kêran ciwaneke li pêşiya çavê malbatê wê qetil kirin. Li taxa Neşwa ya bajara Hesekê cenazeyê jineke li mala wî hatiye dîtin. Li derdora bajarokê Kirîk ê rûşlatê bajarê Derayê zarokek ji ber teqîna mayînekê ya bermahiyên şer jiyana xwe ji dest da. Li bejayiya Sibêxan a gundewarê Dêrazorê 2 mêr û 2 jin di encama teqîna bermahiyên şer jiyana xwe ji dest dan. Li gundê Bewatiyê Rojavayê bajarê Dêrazorê jî 2 jin û mêrek bi heman sedemê jiyana xwe ji dest dan. Belêgodarên ji rojnameyên Erebî di hejmara xwe yê bi vê sibehê de destwerdanên derveyên li Sûriyê û metirsiyên parçebûna Sûriyeyê her wiha bandorên nêzîkbûna Rusya dewletên Yekbûyî Amerîkayê li ser Ewropayê nirxandiye. Rojnameya El Arab wiha dibêje her tij li gorî nexşereya dewleta Tirkiya destnîşankirina rêveberiyeke îslamî birê ve diçe. Rojnameyê Balkşanser rola ku divê nexşeriyê de ji Ahmed El-Şerî re hatiye dayîn ku wiha hat domandin. Rola wî aramkirina kolana Sûriyeyê. Ragihandina danêzana destûrî jî weke amûreke bikartîne. Hewl dide ku Sûriyê hinekî rihet bike wan ji bûyerên mîna Sûcêl li hember Elewiyan dûr bixe. Ji ber nebûna hikûmeteke navendî Sûriyê rûbirûyî metirsiya parçebûnê ye. Komên çekdar naxwazin tesîmê desthilata nû bibin û hewl didin deverên cuda bixin bin kontrola xwe de. Ev rewş welat alostûr dike. Pirsgirêkên tevlîhevkirinê û têkoşîna li dijî tundrewiyê heya niha di nava aliyên têkildar de cihênî qaşeye. Di vê rewşa nazik de desthilata pêvajoya derbasbûnê di birêvebirina welat de rûbirûyî kêşeyên mezin e. Ev hemû gumanan li ser siberoja Sûriyê çêdike. Rojname El Misrî El Yom jî ev şîrovekir. Desthilata nû ya Sûriyê hewl dide nişteciyên herêmên peravê rihet bike û destpêkê bide û destekê bide wan. Lê di heman demê de hişyariyê dide ku kemînetewên di pevçûnên navxweyî de bikarbîne. Bi taybetî bermahiyên rejima berê weke
فقریا چاران آب سروکاتیا ماهر الاسد تگوتن کو الشری د آرمانچکرنا انجام مذهب علوی ده دودل نبویه. بله گودان جمعنو چه نیر و پیشکش کرن جبو گودار که نو سپاس آنا خاطر و دنباش.